Bi boneya Roja Kobanê ya Cîhanî bi hezaran xelkê Efrînê herikîn cadan û ji bo dilsoziya bi xelkê Kobanê re meşek li dar xistin. Çalakî li Çarxariya Newroz dest pê kir û li Meydana Şehîdan bi dawî bû. Hemû sazî û desteyên Rêvebiriya Xweserî beşdarî çalakiyê bûn. Hevserokê Rêvebiriya Xweserî ya Demokratîk Doktor Osman Şêx Îse ji Dengê Amerîka re li ser girîngiya vê çalakiyê axivî. Yekê mijdarê yekê yekê mijdarê bi xwe rojeke ê azadiya gelê Kurd e, ê azadiya tevayî însaniyet û mirovatiyê ye. Di şexsê rizgarkirina Kobanê de rizgarkirina tevahî mirovatiyê hate derxistin û ji bo azadiya tevahî însaniyetê jî ew berxwedan ew şer hate kirin. Îro salvegera Roja Kobanê Cîhanê, salvegera nûkirina sozdayîna bi xeta şehîdan. Tê zanîn ku bi hezaran ciwan û keçin Efrînê berê xwe dan Kobanê ji bo berevaniya xelkê wê bikin. Li gorî saziya malbata şehîdan li Efrînê zêdetirî 50 xort û keçin Efrînê di berxwedaniya Kobaniyê de jiyana xwe ji dest dan. Û layê min çû Kobanê got xwînî me milil Kobanê be, xwînî me pênzar be. Got çiqasa dengkirinî me heye got yanî anê got dilî xwe bi zinar ke got ser min melorîne. Xwînî min şehîd bûyî ser min melorîne. Bes ji min re giran e. Sê law me hene li tevê ne û heval şehîd e. Di çalakiyê de welatiyên Efrînê tekez kirin ku bi serkeftina Kobanê bi serkeftina hemû Kurdan e. Û Kobanê wê bimîne weke semboleke berxwedanê, weke xwişka şehîd Arîn Mêrkan ji me re dibêje. Îro roja yekê mijdarê ye, roja Kobanê ye, cîhanê ye, giştî ye. Tabî tê zanîn jî bi xwe roja Kobanê ye cîhanê îro digotin meselan Kobanê yê bi bin kefê îro em dibînin jî Kobanê bi ser ket ew jî bi berxwedaniya hevalên YPG û YPJ Bi berxwedaniya şehîd Arîn ya ku xwe di Kobanê de xwe teqandiye, serkeftin bê û em gelekî pê serbilind in bi vê rojê. Li dawiya çalakiyê gotina Rêveberiya Xweseriya Demokratîk her wiha malbeta şehîdan hate xwendin û tê de Kobanê weke kela berxwedanê hate destnîşankirin. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.